Îro li bajarê Qamişlo gundewarê wê bawernameyên sala xwendinê ya 2024 an û 2025 an li xwendekarên qonaxa amadehî hatin belavkirin. Piştî ku nirxandinên ezmûnan bi dawî bûn, Desteya Perwerde û Fêrkirinê bi hevkariya komîteyên dibistanan îro bawername li xwendekaran belav kirin. Bi sedan xwendekaran serdana navendên belavkirinê kirin û bawernameyên xwe wergirtin. Xwendekarên Qamişloyê spasiya mamosteyên xwe kirin û diyar kirin ku ew ê piştre serdana Zanîngeha Rojava bikin da ku navên xwe li wê derê tomar bikin. Îro em li vê derê belgeyên sala 2024 û 25 em bi dest dixin. Em keda mamosteyên xwe û keda me yî salkê em îro bi dawî dikin. Em spasiya mamosteyên xwe dikin. Piştre piştî ku em belgeyên xwe distînin em berê xwe didin zanîngehê. Li wê derê em xwe tomar dikin ji bo qonaxeke nû. Ji xwe îro em hatine vê derê belgeyê xwe yê sala xwendinê 2024 2025 bigirin. Piştî wê em diçin Zanîngeha Rojava ji bo ku em xwe tomar bikin ji bo sala xwendinê ya nû. Em bi hêvî ne ku em serkeftinekê di vê salê de bixwazin û hemû xwendekar jî firehê ku bixwazin ji wan derkeve û bi rastî em spasiya hemû mamosteyê xwe ê sala vê xwendinê dikin û keda ku mir kirin û bi rêveberiya dibistana xwe jî dibistana Şehîd Cêr Qamişlo spasiya hemû mamosteyê xwe û rêveberiya xwe dikin. Ji xwe îro di roja şemiyê de me belgeyên xwe yê qonaxa amedayî me girtin. Riya me di ber zanîngehê de ye. Em îro xwe di zanîngehê de tomar bikin. Ez spasiya mamosteyê xwe di asta amedayî de dikim. Bi taybet rêveberiya dibistana me jî Qamişlo, mamosteyê me yê madeyên zanistî. Ez gelekî spasiya wan dikim ji bo keda ku ji bo me kirin.